Gelî temaşevana ev çaxê we û hemû çax û wextê we bi xêr û xweşî bin. Ez îro carek di bi we re ma, ez hêvîdar im ku hûn tev baş bin, selamet bin, di nava xêr û xweşiya de bin. Îro min got ez ê carek di vîdeoyek we çêkim. Wexta ku ez va vîdeoya çêkim xeya min ne ew e ku navkî xwe derêxim. Yanî xelk ewî behsa min bike bêje bê zilamkî şarzeya yanî zilamkî hilmdara yanî zilamkî ewa xeya min ne ew e. Xeya min self ew e vê mîrasa bav û kalê me gihandina me ku çanda me bi sahiya vê mîrasê heta îro li ser linga maye, kultura me heta îro li ser linga maye. Tiştê destê me Kurda de êk miletê bi kurmancî diştexilin mayiya zimanê me ya herf û edetê bav û kalê me xwîna xwe fermana koçberiyê talankirinê heta îro gihandina ber destê me. Bi saya çîrok û serpêhatiyê wan ku kijmer dilê xwe de veşardin û di guhê me de gotin, di guhê me de dayikê me lorandin ji bona ku em jî kê pê agahdar bibin, em xwe ji bîra nekin, em xwe winda nekin. Wek ku hûn zanin bê şik û bê wesfdan em serbilindî bêjin ola Ezdayî, ola Êzîdiya bingeha çand û kultura qewmê Kurd tevayiya. Vêca em Êzîdî bi vê mîrasa xwe serbilind in. Bêyî ku minnetê li hina bikin, bêyî ku em xwe li ser serê hina kubar bikin, heşa em tiştê wilo Xwedê neke qismet ji me re. Xeya me ew e em çanda bav û kalê xwe, kultura bav û kalê xwe bigihînin zarê xwe. Zemanê min jî kê heta ez jî gihamê wexta ku zarok bûm û heta ez bûm hemrê min ket 17 sala çend sal kê di pey wê jî re civatê me hebûn ema çûn civata kalamêrê me di nav me de rûniştin. Ev hacetê îro mobayl û filan û bêval nebûn. Heta em li welat bûn mêl keviya rebatikê li pêxê herdekî agirkî xwe bikira. Yanî li binê kolikê li binê darikê em ê ji xwe rûniştina. Daypîrik me, bapîrkî me, kalemêrkî me wê nav me rûnişta wê serpêhatî û çîrokê berê ji me re bigotina sebra xwe me pêvaniya guhê xwe me berda ser wan û gotinê wan ma ji xwe re hefizandin. Heçiya malûm e, heçiya ku mehtêc bû û heçiya ku miştaq bû wê ji xwe re bihefizandina. Vêca gelkî kêva me ji çîrok û mesele û serpêhatiyê ê me kurmancî ê kurdî tên. Ya hesreta min bû ez şohkê li tihêla kalemêrkî, pîrejinkê yanî dayikekê rûnim. Serpêhatîk xwe, çîrokek xwe, ji qewlê gotî bi zanistiya xwe ku heyata xwe di wê diya ji min re parvekê û ez ji xwe lê bihesisim. Ji vê minasebetê ez jî kêz xwazim çend gotinê wa kalemêra wa daypîra bigihînim wa ji bona ku ji tunebûnê bên parastin, winda nebin, ev jî kê ked û tehba wan a, mîrasa wan a. Ez xwazim vê jî kê heta taqeta min hebe, derfetê min hebin ez bihefizînim. Min dema ke ev tişt nivîsîn jî lê bala xwe dimê kesê ku karibê bixwîne û kesê ji qewlê gotiyê sebra wî li xwendina wan hebe kêm in, mixabin. Çand û kultura me Kurdan ne çand û kultura xwendin ya nexasim ya Êzîdiya. Çand û kultura me, bingeha çand û kultura me ji gotin û lê guhêdarkirinê ya. Qasî sebra me ji li gotina û guhdarkirina gotina tê, li xwendina pirtûka û nivîsandinê nayê. Ev jî kê xisûsiyetek me Kurda ye. Belkî hin ji we qebûl nekin kesê camêrê di nav xwendinê de mezin bûbin bêjin bê na xwendin jî kê gerekî hebê girîng e ez hêq dim wî jî. Gotina wî tala nakim. Vêca ez xwazim îro çîrokekê bêjim, ev çîrok hinekî rewşa me Êzîdiya di nava çanda Kurdî de, di nava Kurdê misilman de dê diyarkirin û hem jî rewşa Kurda di nav çanda Rojhilata Navîn de dê diyarkirin û çiqasî kultura wan û çanda wan bi ber bi xerîbiyê tê kişandin jî kê dîsek çawa Kurd heta îro li ser linga mana û karîbûn xwe biparêzin. Ca gelek ji çîrokê me bi navê heywana tên gotin lê pa rewşa civaka civaka me din xuyakirin. Dibêjin rojekê rojê Xwedê kitikî em bê kitik hin bê pisîk kitik pisîk serê xwe çapan li serê xwe girê dan min têla li hêv kir li dora serê xwe pêça ha serê xwe ha qasî fereh kir mezin kir û nava halema mişka geriha gola minî tobe kiriya ez ê herim hecê ji vir û ha de ez hew mişka kujim û ez neheqiyê li mişka hew kim. Xeber giha min û xeber giha te û xeber giha êdin û xeber giha dera di mişk tev di xwe hisihan gola kitik wî ev biryar dayiya wî qirarek dayiya wê herê hecê wê tobe bike carek di me mişka hew kuje. Mişk bi xwe şêwirîn got mala ve kitika ji bav û kala da neyara û ti cara rehm li me nekiriya û ti cara baweriya me û êmnayiya me lê nehatiya. Ma gelo rasta wê tobe bike û hew makuje. Got bi hev şêwirîn civînê xwe çêkirin got taliyê de biryarek dan ku deka hin ji me herin ba wî em bibînin bê ma kar hereketê wî, tevgera wî, rabûn û rûniştina wî, axaftina wî çawa ye û hingî em jê me qirarê bidin em ê çawa pê re êdî ewle bin yanî bawer bin an ne bawer bin. Kê herê kinarê got di kalemêrê wan got bay hemrê me çûya dawiyê em hew hemrikî dinî qasî viyê me bihar dî em bînin û xweşî me dî vê me dî û reşî me dî vê me dî me têra xwe dî ka em herdokê herin heka em kuştin û em xwarin ûn evê dinê bi xwe ji xwe pê bihisin hingî ûn jî hûn ê hêdî tedbîra xwe bigirin û hûn ê rêya xwe bigerin. Ê got de baş e. Got her doka xwe kar kir. Got rabûn çûn cem kitik. Silav dan hazira wî jî. Kilik ji pîj wan ev rabû hat pêşiya wan ahela û xêrê û ser çavê min hûn hatin. Mal xerab no vî qasî li benda we ma. Minî tobe kiriya ez hew carek di dilê kesî ji xwe hêlim. Ez ê herim hecê. Ka werin tevd werin, tehda ku min li we kiriya li min fihil kin. Ta heca min qebûl bibe, ta ez herim heca min li wê derê bewşêt nerê. Hûn jî kê werin li min fihil kin. Ku min ji ku mamê kitik emî hatina em me dixwest em te bibînin bê me ka daxwaza te ji me çi ya em qasir in ê got ser çavê min hûn hatin ka bakin wanê dijî tevd werin. Ez vî qasî li benda we ma wextê min hindik ma ez ê herim rêwingî ma rêya min dûr e. Ku vêca mişk jî kê malûma bi tedbîrên li ber çûn û hatin yekî jê xwe di ber bêvila wê re bihirt û vegerha ku kitik bêvila xwe rast heleqê xwe jê nanî got êdî di bin navkê wî re yanî hewlo di bin navkê wî re derbas bû çû ku xwe ji binî xwe nanî der ku diha fikirîn ku male ve ne kitik e wexta kitik em bidîna hema pir bêhna me bikira a dîn û har bû ne ew kitikê ma nas kira. Got vegerihan cem miletê xwe cem heşîra xwe got tev dihatin pêşiyê eşq û kêf bûn sax hatin û nexwarin û nekuştin got na wallah em nexwarin û em nekuştin. Û Xwedê gihîşte xaliyê wî, axaftinê wî, gotgotina wî tev da yanî cihê baweriyê na, cihê qinyatê na em bawer in ku rast bêje. Îgo bavêca em çilo bikin, em çilo nekin? Îgo wela nizanim bêjê bê werin. Ez xwazim hûn li min fihil bikin ta ez herim hecê rêya min dûr e. Ê got pavêca nabe werin ku derê me li ku bigin hev civîna me li ku wa got gotiya werin em ê li kuwarê di hundirê kuwarê de li hev rûnin. Kuwar jî kê wek sendoqa bûn yanî gurover bûn aşheriyê berê cihê kirin vê taliyê kiribûn kevir û çiminto wextê çêbûna we qetîha da nava xaniya a di hundirê wa qetîha da çêkirin û berê Wek warek war û girover bûn û mezin bûn, cihê dexlê bûn wek himbara a mezin çêkirin, qamkê qam û nîvê li gorî mezinaya wê a çêkirin û a danîn hundir û dexla xwe a kirinê jêra wê de wek kîzênkê hebû çiklê tenûrê de heçiya nanê tenûrê xwaribê zanî heynî çiklê tenûrê de çêkirin wê ca ji tenûrê wek tenûrê ferah bûn belkî hin jê jê ferahtir jî bûn û bilind bûn. Heçiya te no kuar nedîbin, kuarê wî hawayî bûn, ji heriyê bûn. Û aqil qesala waw jî ke ya kirin qirşa kirin nav, a nav hev di stirhan waydiya kirin kuar. Dexl û danê xwe qûtê salê ya kirinê. Got civîna me jî kê hindirwê kuar ya. Ê got mişka got ka werim herin. Tam her wextê ku tobe kiribe û dilê me bes bihêlê û aşîtiyê rast bê aşîtiyê bixwaze, ma em li çî gerin? Em jî li vê gerin. Ku rabûn hina ku wela min ji lê bahwer nabin hina ku pane me wî bêjê binî tobe kiriye û her dokê ku çûna cem tîvînê sax vegerihan û tişt ki wan nekirin. Ê ku de ka me herin em ê nisîbê xwe biceribînin. Çûn. Kitik li devê caviya kuarê sekinya û dest kê wan bê kerem kin, kerem kin werin, tevd werin. Mişk jî ke yeko yeko rê hindirwê kuarê, kitik bê ê wî alî rê bidin hev paş xwe bidin paş ta ê vî ta ê nû tên cihê wan hebe rê ji wer feraha rêya wa hemû haya tevd herin hindirwê wê cihê xwe xweş bikin tam civîna xwe vekin. Tam dest bi civîna xwe bikin. Kitik ma heta ê talî mişkê heta ji ê extiyar bigire û heta bi çêlîkê karîbûn bi rê diherin heme hatin go ev in go a. Heta diyê wan ê go karîbûn hilgirtin û xwe ranîn. Kitik go gereka yek nemîne û heme bi hev re bên ta em li hev fihil bikin. Go ma kes nema go kes nema. Kitik çû hundirê kuwarê rûnişt di nav wan de li devê çaviya kuwarê rûnişt, têpa kuwar jî bilind a. Got gelî mişka, got keremka mam kitik, got ez ê hem hecê. Hûnî bînin minî cil û bergê hecê li xwe kirina, minî şaşik daye serê xwe û minî tobe kiriye ez hew dilê kesî ji xwe bihêlim. Min jî bakiriya we û hêvî û daxwaza min ji we ev e û li min fihil kin ta ez jî hem heca xwe ta heca min qebûl bibe. Lê berî ez herim daxwazek min jî ji we heye. Hêvîk min jî ji we heye. Tev got keremka mamê kitik daxwaza te çi bê ser serê me û ser çavê me. Ku heyra ûn jî zanin pariyê nanê ku ez xwim rizqê min li vê îsaniya xwediyê vê malê ya. Parîk nan heka ji ber bimînê û heka ji tepsika xwe û heka axir behra min wê bidê min ez jî kê parîk nanê xwe li cem xwim rizqê min î li wî ya. Û heta niha gorava min jî kê tek ew bû ez dexl û danê wî ji we biparêzim. Hûn jî tên dexl û danê wî xwin hûn herimînin û di nav de gûkin, bêhna we keviyê hûn hêlîna di nav we çêkin halo çê nabe. Vêca gazinê wî jî ji me hana ez xwazim hûn gazinê wî pêşî em rêya gazinê wî bigirin û ez ê xatirê xwe ji we bixwazim hûn jî li min fihil kin û ez ê herim oxira xwe de. Ê go ba tu bêm çilo bikin ma ne heyra tu bînî birçîna em jî kê zarok in kulfeta em jî tên dora kuara wî wan dora dexlê wî dora ka dîna wî. Got em ji wê derê li bê dexlê li bê qesalê ji xwe re nebin nexwin em jî em ê ji nêza bimirin. Got temam. Got ez jî hêq dim we hûn karin bixwin lê belê di xisara mekin. Got hûn di xisara kin. Got hûn rin hebanê qul kin û dexla hundirwê wê xwin. Got vêca û yanî hûn kuwara qul kin û hûn dexla wan xwin. Got vêca ya qul mekin û dexlê bixwin û ya we qul kirin dexlê mexwin. Got mişkit hev fikirîn got mamê kitik devê wanî girêdaya û dora wan girtiya em qul nekin devê me nagihê dexla hundirwê wê. Yawo got ji berê de karê min û we ev a ez anim aşîtî û ji qewlê gotiyê demokratî bi wer nabê. Ku rahiş şaşika xwe hêdîka kir kîzêna perthêla xwe, devê kîzênê li ber wan asê kir û ket nav mişka miradê dilê xwe li mişka kir. Ha got na halo bê got ez û hûn ji hev safî nabin. Vêca çîroka min li vê dê xelas, rehma Xwedê li dê û bavê wa guhdar û ji qolê gotiye temaşevana va. Rehma Xwedê li dê û bavê we teva û serê we sax bê. Em hêvîdar in em tev di hej xwe hebin. Em li ber zirna her kesî nereqisin, li ber bilûra her kesî nereqisin. Ne her kesê bilûrik xweş ji me re bêjê, di zirnak xweş ji me re bêjê dostê me ya. Û hêviya min ji civaka me haya şiyar bin. Hej gavê xwe hebin, hej rê xwe hebin, hej rê û tirêzê xwe, herf û edet û kultur û çanda xwe hebin, hebûna me na. Û Xwedê rehetiyê bidê we û xatirê we.